Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro di duyê mijdarê 2025 yekşem. Li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Îrfan Cûdî, Hevalê Şivan nirxekî mezin ê gelê me û partiya me bû. Ji fermandarên HPG Îrfan Cûdî, endamê Komîteya Navendî ya pkk û endamê Konseya Fermandariya HPG Şivan Cîlo Gever bi bîr anî û got, Hevalê Şivan di encama êrişa dewleta Tirk a dagirker de di şazdehê Hezîrana 2023 de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Fermandar Şivan Cîlo li her çar perçeyên Kurdistanê têkoşîn kir. Ew ji Şemzînanê bû û girêdayî nirxên neteweyî bû. Di salên nodî de tevlî tevgera Apoyî bû û ne tenê di aliyê leşkerî de, di aliyê hişmendiyê de jî bû mînak û pêşeng. Îrfan Cûdî diyar kir ku şehîd Şivan Cîlo li Rojhilat, Başûr û Bakurê Kurdistanê têkoşiya û wiha dewam kir, Piştî sala 2020an li dijî êrişên li ser qada Zap, Zagros û Avaşîn hevalê Şivan di asta herî jor de erk kir ser xwe. Heval Şivan hevalekî gelekî fedekar bû. Tu carî negot em hinekî westiyane, em hinekî bêhna xwe vedin. Digot dijmin ranawaste, divê em ji dijmin bêhtir û dijwartir tevbigerin. Wî di warê perwerdekirin, guhertin û bicîkirina hêzan de jî kedeke mezin da. Îrfan Cîlo di dawiya xaftina xwe de ev tişt anîn ziman. Şehîd Şivan Cîlo yek ji fermandarên HPG'ê ku di warê leşkerî de her dem serketin esas digirt û her dem bi plan û berpirsyariyeke xurt tevdigeriya û di pêşengîtiya xwe de bê qusûr bû. Divê her gerîla taybetmendiyên kesayetiya heval Şivan teqez bizanin û di pratîkê de esas bigirin. Em ê bîranîna wî û hemû şehîdan bi serketinê tacîdar bikin. HPG Nereçê şehîdên Zapê bi rêzdarî bibîranîn. Navenda Ragandina HPG Nereçê derbarê heft gerîlayên şehîd de daxuyanî da. Di daxuyaniya HPG'ê de wiha tê gotin, Şehîdên me nîşan dan ku bi helwesta xwe ya şoreşgerî ya di jiyan û şer de û bi gerîlatiya modernîteya demokratîk ku bi ruhê fedayî yê Apoyî hatiye pêçan dikarin çêbikin. Gerîlayên Apoyî wê bîranîna Şehîd Sefkan, Rêvan, Bahoz, Argeş, Berxwedan, Mîtan û Cîlo bi serketinê tacîdar bikin. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Agît Akgün bi nasnav Sefkan Garzan li Betlîsê ji dayik bûye. Dayik Fatma, bav Rasîm di bîstê Adara 2025 an de li Zapê şehîd bû. Bêrîvan Katar bi nasnav Rêvan Aslan li Şirnexê ji dayik bûye. Dayik Kadriye, bav Hüsnü di bîstê Adara 2025 an de li Zapê şehîd bû. Recep Unîs bi nasnav Bahoz Bagok li Mêrdînê ji dayik bûye. Dayik Servet, bav Îsa di çarê Çileya 2025 an de li Zapê şehîd bû. Veysî Aktaş bi nasnav Argeş Dolhildan li Colemêrgê ji dayik bûye. Dayik Mercî, bav Rece di Nîsana 2025 an de li Zapê şehîd bû. Ömer Herdan bi nasnav Berxwedan Hesekê li Hesekê ji dayik bûye. Dayik Sena, bav Saleh di Nîsana 2025 an de li Zapê şehîd bû. Selîm Temo bi nasnav Mîtan Agirî li Rimêlanê ji dayik bûye. Dayik Meryem, bav Suleyman di sêzdehê Sibata 2024 an de li Zapê şehîd bû. Xelîl Silêman bi nasnav Cîlo Çarçela li Reqayê ji dayik bûye. Dayik Marî, bav Abdulqadir di çarê Çileya 2025 an de li Zapê şehîd bû. Hevrê Sefkan li navçeya Betlîs Tetwanê di nava malbateke welatparêz de hatiye dinê û bi nirxên civaka xwe hatiye mezinkirin. Xizmên Sefkan hevrê Xalit Rauf Akbay di salên destpêka têkoşîna Apoyî de tevlî nava refên gerîla bû û di şazdehê Nîsana 1985 an de şehîd bû. Piştre apê hevrê Sefkan, hevrê Şoreş Tetwan, Îhsan Akgün di sala 1992 an de tevlî nava refên gerîla bû û di sala 1997 an de şehîd bû. Bavê hevrê Sefkan di destpêka salên nodî de ji aliyê dijmin ve hate girtin û demek dirêj di girtîgehan de ma. Malbata heval Sefkan ji ber zilma dewletê neçar ma ku koçî bajarê Îzmîrê bikin. Hevrê Sefkan jî li Zanîngeha Manîsayê xwend, piştre çû Zanîngeha Wanê beşa endezyariya kîmyewî temam kir û weke mîlîs kar kir. Piştî pêvajoya çareseriyê di sala 2015 an de ji holê hate rakirin, tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê Sefkan piştî perwerdeya destpêkê li herêma Zapê li her qada berxwedanê tekoşîn kir û di êrişeke dijmin ya namerd de di bîstê Adara 2025 an de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Rêvan li Şirnexê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Hevrê Rêvan demekê li dibistana dewleta Tirk xwend. Apê wê Kamil Ahmet Katar tevlî refên gerîla bû, piştî demekê şehîd bû. Hevrê Rêvan jî di sala 2012 an de tevlî nava refên gerîla bû û piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê tekoşîn kir. Hevrê Rêvan weke gerîlayeke pêşeng ya YJA Starê û li herêma Metîna, Zap û Avaşînê tekoşîn kir. Hevrê Rêvan di bîstê Adara 2025 an de dema ku li herêma Girê Cûdî erkdar bû bi hevrê Sefkan re di êrişa dijmin de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Bahoz li navçeya Mêrdîn Midyatê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe hat mezinkirin. Hevrê Bahoz heşt salan çû dibistanên pergalê. Ji bo ku alîkariya debara malbata xwe bike dev ji dibistanê berda û di temenê piçûk de dest bi kar kir. Hevrê Bahoz di dema êrişên çeteyên DAIŞ'ê de tevlî nava refên tekoşînê bû û di berxwedana Kobanê de tevlî nava refên gerîla bû û li dijî çeteyên DAIŞ'ê tekoşîn kir. Hevrê Bahoz piştre çû çiyayên azad û weke gerîlayekî pispor li her qada berxwedanê tekoşîn kir. Hevrê Bahoz di çarê çileya 2025 an de di encama êrişeke namerdana ya dijmin de tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Argeş li Colemêrgê di nava malbateke welatparêz de hatiye dinê û bi nirxên civaka xwe hatiye mezinkirin. Apê rêheval Argeş Piling Colemêrg Şaban Aktaş tevlî nava refên gerîla bû û di sala 2008 an de li herêma Bestayê şehîd bû. Piştî apê wî xizmê xwe Agir Naîm Akgül di sala 2015 an de di nava refên Şoreşa Azadiya Rojava bû. Rêheval Argeşî wê demê hate girtin û piştî hate berdan di sala 2019 an de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê tekoşîn kir. Hevrê Argeş di êrişeke namerdana ya dijminê dagirker de di Nîsana 2025 an de li Zapê tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Berxwedan li Hesekê di nava malbateke Ereb ji eşîra Cubûr de hat dinê. Piştî êrişa çeteyên DAIŞ'ê wek her cîwanê gelên Rojava tevlî berxwedana li dijî çeteyên DAIŞ'ê bû. Hevrê Berxwedan di serdema êrişa dewleta Tirk a dagirker de jî tekoşîn kir û piştî perwerdeya îdeolojîk ku felsefeya azadiyê ya Rêber Apo fêr bû û fêm kir, berê xwe da çiyayên Kurdistanê û tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê Berxwedan li her qada berxwedanê tekoşîn kir û di êrişeke namerdana ya dijminê dagirker de Li herêma Şehîd Delîl ya Zapê tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Gerîla Mîtan jî li Rimêlanê di nava malbateke welatparêz de hate dinê û bi nirxên civaka xwe ya Ereb hat mezinkirin. Hevrê Mîtan di kêleka hevrê Sîpan Efrîn Muhammed Hemo de li dijî çeteyên DAIŞ'ê tekoşîn kir. Piştî şehadeta hevrê Sîpan di sala 2019 an tekoşîna xwe domand. Piştî ku pismamê wî Mazlûm Berxwedan Hesen Selîm Selmo li Zapê şehîd bû, sala 2023 yan tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê Mîtan li her qada berxwedanê tekoşîn kir û di êrişeke namerdana ya hêzên Tirk yên dagirker de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Cîlo li Reqayê di nava malbateke welatparêz de hate dinê û bi nirxên civaka xwe hat mezinkirin. Hevrê gerîla Cîlo di serdema êrişa çeteyên DAIŞ'ê de dest bi tekoşînê kir û heta sala 2017 an li bajarê Reqayê bi fedekarî tekoşîn kir. Hevrê Cîlo piştî rizgarkirina Reqayê biryar da ku tevlî nava refên gerîla bibe. Piştî perwerdeya destpêkê hevrê gerîla Cîlo li her qada berxwedanê tekoşîn kir û di êrişeke namerdana ya dijmin de di çarê çileya 2025 an de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Salih Gedo, Niha dora dewleta Tirk e. Sekreterê Giştî yê Partiya Çep a Demokratîk a Kurd li Sûriyeyê Salih Gedo derbarê pêvajoya li Bakurê Kurdistanê hatiye destpêkirin û banga Rêber Apo de axivî. Gedo di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Ez bawer im dê bandora vê bangê li ser dewletên din ên dagirker jî hebe. Li ser tevahiya herêmê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bandorek erênî hebe. Pêwîst e em piştgiriya vê bangê bikin. Divê em bizanin di pêşerojê de dê tiştên mezin çêbin. Dewleta Tirk sedsal bû mafê gelê Kurd nedipejirand. Îro rewşeke din li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rû dide. Em ketine wê rêyê ku di pêşerojê de doz û mafê Kurdan di destûra Tirkiyê de bê bicîhkirin û zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Tirkiye bibe welatekî demokratîk û tevahiya pirsgirêkên xwe bi riya demokrasiyê çareser bike. Salih Gedo erkên ku ji bo çareseriya doza Kurd û demokratîkirina Tirkiyê dikevin ser milê hikûmeta Tirk bi bîr anî û wiha axivî, Êdî top li gel dewleta Tirk e. Bi qasî tê dîtin rayedarên Tirk jî nîqaş dikin û dê bersivê bidin. Di van çend rojên pêşiya me de hinekî gav jî bên avêtin. Em hêvîdar in yek ji gavên bên avêtin jî azadiya Serok Apo be. Dema Serok Apo azad be dê bêhtir karibe pirsgirêkê çareser bike. Niha raya giştî ya li Tirkiyê jî dixwaze ev mijar çareser bibe. Salih Gedo diyar kir ku eger dewleta Tirk gavan neavêje dê ew bi xwe bikeve xeteriyeke mezin û wiha bi dawî kir, Eger dewleta Tirk gavan neavêje dê rewşa hikûmeta Tirk bikeve xeteriyeke mezin. Wê demê dê raya giştî ya navneteweyî jî li dijî Tirkiyê bisekine. Yekane aktorê ku karibe pêvajoyê birêve bibe Abdullah Ocalan e. Hevserokê dem Partî Antalyayê Selamê Özyaşar û Hevseroka TUHAY-DER'a Antalyayê Nazîme Bayhan li ser pêşketinên dabû axivîn. Selamê Özyaşar di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Referansa esasî ya Birêz Ocalan siyaseta demokratîk û jiyana hevpar ya gelan e. Ev fikir ji bo hemû gelên li Tirkiyê bûye hêvî. Mixabin dewlet û desthilatdariyê gav neavêtin û bûne sedema ku gel baweriya xwe winda bike yan jî baweriyê bi dewlet û desthilatdariyê neyne. Özyaşar behsa nêrînên gelê Antalyayê kir û got, Civak bi giştî bi baldarî tevdigere, lê ji ber tecrûbeyên berê li hemberî dewlet û desthilatdariyê bi guman e. Gel dibêje girtî hêj nehatine berdan, sererastkirinên destûra bingehîn û qanûn pêk nehatine, tecrîd jî dewam dike. Welatî daxwaz dikin ku Rêber Abdullah Ocalan azad be û di pêvajoya çareseriyê de rola xwe bilîze. Dibêjin yekane aktorê ku karibe pêvajoyê birêve bibe Birêz Abdullah Ocalan e. Nazîme Bayhan jî ev tişt gotin, Ji girtîgehan heta bi kolanan her kes aştiyê dixwaze lê dewlet û desthilatdarî vê daxwazê esas nagre. Em bi Birêz Abdullah Ocalan bawer in, gelê Kurd jî her tim aştî xwestiye. Nexweşên li zîndanan bi rêk û pêk sexwî nexweşxaneyan nakin, dermanên wan nadin wan. Dema rewşa wan giran dibe bi kelemçe dibin nexweşxaneyê û bi kelemçe tedawî dikin. Gelo ev rewş normal e? Çar girtiyên ku nexweşiya wan giran e li girtîgeha Antalyayê hene. Nexweşiya wan pençeşêr e û weke tê xwestin nayên tedawîkirin. Eger behsa aştî û çareseriyê dikin divê girtiyên nexweş û hemû girtiyên siyasî werin berdan. Cîwan ji bo meşa Kölnê li Hamburgê di nava tevgerek berfireh de ne. Li bajarê Hamburgê Almanyayê cîwanên Kurd li gel dostên xwe ji bo meşa heştê mijdarê belavok belav kirin û afîş daliqandin. Bi wesîleya salvegera sêyemîn a kampanyaya navneteweyî ku bi daxwaza azadiya Rêber Apo mîtîngek tê lidarxistin. Bang li her kesî kirin ku heştê mijdarê li Kölnê beşdarî çalakiyê bibin. Sêzdehemîn Konferansa Komîteya Malbatên Şehîdan a Wargeha Mexmûrê bi dawî bû. Sêzdehemîn Konferansa Komîteya Malbatên Şehîdan a Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê li salona konferansê piştî nîqaş û nirxandinan du rojan bi dawî bû. Di konferansê de kar û xebatên Komîteya Malbatên Şehîdan a Mexmûrê yên di nava du salan de hatin nirxandin û plansaziya kar û xebatên du salên pêşiya me hatin danîn. Di encama hilbijartinê de Evîn Tayboxa û Qedrî Şîrîşeyî bûn hevberdevkên nû. Axaftina girtinê ya konferansê ji aliya hevberdevkê nû Qedrî Şîrîşeyî ve hat kirin. Qedrî Şîrîşeyî axaftina xwe de wiha got, Em hêvî û baweriya ji gelê xwe dikin ku wê di nava du salan de bi me re û xebatên me re bibin alîkar. Em bi em bi perspektîfên nû yên rêbertî û stratejiya nû dest bi xebatên xwe yên dema nû dikin. Li ser wê bingehî jî em ê civaka aştî û demokratîk pêş bixin. Konferans bi dirûşmeyên Bê Serok Jiyan Nabe û Şehîd Namirin bi dawî bû. Di nobeta edaletê ya Cizîrê de banga têkoşîna hevpar. Cîgirê Midûrê Dibistana Amede ya Anadolu Burak Ercan li Şirnexê tecawizî 43 xwendekarên xwe kiribû. Li ser giliyê sazî û malbatan derbarê wî de doz hatibû vekirin û ceza lê hat birîn. Lê dadgehê ev lê dadgeha Tirk ev ceza xira kir. Li ser vê du hefteyan e ku li navçeya Şirnexê li Cizîrê bi pêşengiya Eğitim Sen ya Şirnexê nobeta edaletê tê lidarxistin. Şaxên Eğitim Sen yên Mêrdîn, Êlih û nûnerên Kerboran û Midyadê, Komeleya Jin û Zarokan, IHDE û OHD çûn serdana Nobeta Edaletê. Di serdanê de endamê Komeleya Jin û Zarokan Arzu Sene Topuz axifî û got, Mafê jin û zarokan nayê parastin. Pêvajoyên hiqûqî wîjdana civakê aciz dike. Em ê bi hev re li dijî vê bêhiqûqiyê tekoşînê bikin û destî rû nedin ku rastî werin veşartin. Nobetê heta saet hejdehan dewam kir. Tahliyeya girtiyên nexweş Öztel û Avcî hat xwestin. Li Stenbolê Komîsyona Girtîgehê ya IHD li navçeya Beyoğlu li pêşiya avahiya xwe ji bo balê bikişînin ser rewşa girtiyên nexweş çalakiya rûniştina F ya 710emîn li dar xist. Endamê Komîsyonê Mehmet Acettîn daxuyanî xwend û bal kişand ser rewşa girtiyên nexweş Adnan Öztel û got, Adnan Öztel li girtîgeha Tekîrdağ Tîpa F tê girtin û nexweş e. Weke tê xwestin tedawiya wî nayê kirin û nexweşiya wî jî her diçe giran dibe. Adnan Öztel 20 sal in girtî ye û bi alîkariya hevalên li cem xwe pêdiviyên xwe pêk tîne. Li Enqereyê jî Însiyatîfa ji Girtîgehên Nexweş re Azadî di çalakiya 582 emîn de bal kişandin ser rewşa Mehmet Tahîr Avcî. Ji Rêveberiya IHD'a Enqerê Kezban Kalin daxuyanî xwend û got, Girtiyê nexweş Mehmet Tahîr Avcî li Girtîgeha Sîncanê hejmar yek tê girtin û nexweşekî giran e. Tahîr Avcî li Nisêbînê ji ber şarampêla şarampêlê zirarek cidî gihaye kezeba wî. Weke tê xwestin tedawiya wî nayê kirin. Dema dibin nexweşxaneyê kelepçekirî dibin û dixwazin kelepçekirî derman bikin. Avcî du caran krîza dil derbas kiriye. Stent li ser dilê wî bi cih kirine, du damarên wî yên koroner girtîne û li benda emeliyatê ye. Divê demildest Tahîr Avcî û hemû girtiyên nexweş werin berdan. Parazvanên Swêdiyayê, Hewldana êrişê hate têkbirin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Parazvanên Niştimanî yên Swêdiyayê bi daxuyaniyekê ragandin ku hêzên wan hewldana hêzên hikûmeta veguhez a ketina nuqteyeke leşkerî ya hêzên Swêdiyayê li ya li rojavayê bajêr têk bir. Di daxuyaniyê de hate gotin, komek endamên hêzên hikûmeta veguhez berbanga îro hewl dan di rêyeke çandiniyê de ber bi noqteyên hêzên me yên li rojavayê bajêr a nêzî bajarokê wargehê pêş ve werin. Yekîneyên me hewldana komê şopandin û tavilê bersiv dan. Di encamê de kuştî û birîndarên komê çêbûn. Tu zerar di nava yekîneyên me de çênebûne. Yekîneyên me ku li hemû eniyan belav bûne dê bersiva hemû êrişan bidin. Em ê parastina ewlehiya herêmê bidomînin. Li Îngilîstanê êrişa bi kêrê, deh kes birîndar bûn, rewşa neh ji wan giran e. Li herêma Cambridgeê ya Îngilîstanê li hundirê trênekê bi kêrê êrişek hat lidarxistin. Di êrişê de deh kes birîndar bûn û rewşa neh ji wan jî giran e. Têkildarî bûyerê du kes hatin binçavkirin. Polêsan êriş weke bûyereke mezin pênase kirin û diyar kirin ku Yekîneya Tekoşîna li Dijî Terorê piştgiriyê dide lêpirsînê. Serokwezîrê Îngilîstanê Keir Stramer jî got, Ji bo êrişê got, Cihê fikaran e, ez gelekî xemgîn im. Ez spasiya tîmên destwerdana lezgîn dikim ku bi lez tevgeriyan. Şahidên bûyerê jî ev agahî dan. Me zilamek dît ku kêrek mezin di destê wî de bû û direvî. Ji bo xwe biparêzin em ketin hundirê tuwaletê. Şîrketa riyên hesinî London North Eastern Railway ragihand ku di dema destwerdana servîsên lezgîn de hemû xetên din hatine girtin û seferên trenê yên li herêmê hemû sekinîn. Li Îngilîstanê salên dawî bûyerên tundiyê yên bi kêrê gelekî zêde bûn. Wezîrê Karê Hundir a Îngilîstanê Sahabana Mohamod diyar kir ku di nava deh salên dawî de nêzî 6000 kes ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatine desteserkirin. Li Meksîkayê şewat, 23 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li Meksîka paytexta eyaleta Sonora agir bi supermarketekê ket. Ajansên cîhanê ragihandin ku şewat li supermarketê piştî teqînê derketiye û li tevahiya marketê belav bû. Waliyê eyaleta eyaletê Alfonso Durazo jî ragihand ku di bûyerê de herî kêm 23 kesan jiyana xwe ji dest dane, gelek ji wan zarok bûn. Walî Duranzo got 11 kes jî birîndar bûne û rakirine nexweşxaneyan. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.